Nabe îro behsa Yûsuf Berazî nekim, bêbihar yanî. Yûsuf Berazî şairê mêraniyê bû, kesekî netirs bû, bi cesaret bû. Di zindanan de jî di bin îşkenceyê hêzên emnî yên Sûrê de jî nikaribûn wî bitirsînin. Wî bi xwe hinek helbestên xwe bi xwe kirine stran, bi dengê xwe gotiye. Yek ji helbestên wî gelekî naskirî jî Heps û Zindan di zindanê de nivîsandiye. Li Bilûrê xistiye. Yûsif Berazî Bêbihar ji beraziyên herêma Kobanê bûye. Lê li serê kanê bi cî bûye, li wir êdî koça dawiyê kiriye. Li wir dikaneke wî ya biçûk hebûye, ya berberî bûye, berber bûye yanî. Ew di sala 1931 de ji dayik bûye û sala yanî di 15 meha yekê weke îro di 2009 de jî li serê kanê koça dawiyê kiriye. Helbestên gelekî baş nivîsandine. Bi helbestên wî gelek hunermend jî navdar bûne. Meselen Amandilo Straneke wî, helbesteke wî nas kiriye ji yanî heps û zindan, kûr û tarî, xewa min nayê, ji eşq û evîna gulê ketime belayê. Ev pirtûka ku hûn destê min de dibînin du cild in, Rûdawê her du cild amade kirine, her du cildan ez her nîşan bide. Ev hemû berhemên Bêbihar, Rehmetî Yûsif Berazî di van her du bergeyan de, di her du cildan de hatine komkirin. Berhemeke gelekî hêja ye. Hevkarê min Bessam Mistefa ev berhem amade kirine, ji bo çapê amade kirine. Yek ji wan bêhtirî 500, 600 rûpel e ya din jî bêhtirî 700 rûpelî ye. Xezîneyek arşîfeke gelekî muhim e. Destê berpirsê giştî yê Rûdawê Kak Ako Mihemed sax be ku biryara çapkirina van her du berheman da. Niha vîtyeke me heye dîsa Bessam Mistefa amade kiriye li ser Yûsif Berazî lê temaşe bikin. Ji dijmin ew netirsê. Li dij dijmin divê ew dest. Helbestvanê Kurd Yûsivê Berazî di hemû helbest û berhemên xwe de doza azadiya Kurdistanê dikir. Rojekî dimre dijînê, bi azadî jiyana xweş bibînê. Kesê tirsok riha na. Lewma jî wî di şi'rê de navê xwe kiribû Bêbuhar, çimkî digot, Heya Kurdistan serbest nebe, û ji bin nîrê dijmin û neyaran dernekeve, dê tu carî buhar lê şîn nebe, gul û çîçek lê venebin. Bêbuhar her û her li ser mijarên wek rizgarî, hişyarkirina gel û yekrêziya kurdan disekinî. Hemû berhemên xwe jî wek dîwanên zindan, bang, raperîn, serxwebûn û pêşketin wek ji navên wan jî diyar dibe, terxanî pêşveçûn û serbestiya mirovê Kurd û Kurdistanê kir. Jana can û dilê wî ya herdemî jî Kurdistan bû. Bêbuhar hergav digot, Kurdistanê li ber dilê min şêrînî pir delalî. Wî welatê xwe dişiband dayikeka dilovan lê nexweş û mişt êş û derd û kul. Dayikeka ku her tim dinaliya û diqîriya û birînên kûr di wijdana bêbuhar de li şûn xwe dihiştin. Lewma kela dilê bêbuharê rûmetdar û xwedînamûs û mêranî radibû û wî soz dida gel û welatê xwe ku ew dê vê dayikê derman bike û digot, Ez ê êşa te derman kim ji bo êdî bes binalî. Bêbuhar di helbesteka xwe de jî bi navê Kurdistanê vê baweriya xwe wisa tîne ser ziman û dibêje. Lawê te me te bernadim di vî derdî û vî halî, li ser axa te ez ê bimirim tu caran xwe nadim alî. Bila ez tî û birçî bim ji bêkarî û bêmalî, ji hilma te ez ê têr bim ku jîn bimînim sedsalî. Ji zemzem ava te xweştir ji her kanî tu nexalî bi Ewropa te tev nadim bi dinyayê û çar alî. Besa Mistefa, Rûdaw. Bi vî awahî me 14 saliya koça dawî ya Yûsif Berazî jî anî bîra xwe. Mala we ava be we temaşe kir xatirê we.